Temaşevanên Orkêş FM, di xelekên pêşbirka Orkêş FM yê meha Remadanê em bora berdewam in. Îro jî me berê xwe daye taxeke din ji taxên bajarê Amûdê. Kesên ku bersiva pirsa me da wê diyariya xwe niya yekemîn jî ji Radyoya Orkêş FM ya Amûdê werbigire. Diyariya xwe niya duyemîn jî wê ji welatê Cengîr yên hilbirînên avaker werbigire. Diyariya xwe niya sêyemîn jî wê ji kampaniya Rolat Elo werbigire. Bi hev re em derbas bûn em pirsê xwe jî bikin. Merhaba şore. Çawanin? Kama nas Ez siwarim ez ji Amûdê me ez şofêrê taksiyê me. Ehmed ez li Hebeşê me. Em ê pirsekê bikin tu jî bala xwe bidine belkî tu jî bi cewabîne. Dibêje navçeya herî mezin li Efrînê kija navçe? Navçeya herî mezin û ya herî biçûk li Efrîn kîjan yek e? Navçe yanî sahil? Na na yanî nahiye. Nahiye. Efrîn xwe yî. Na na. Gundê jî heye û Efrîn. Heft nahiye tê de hene. Cindêris? Em Cindêris a çi ye? A mezin e. Ew a mezin e. Kara wir nêzîk bik. Cindêris ê zû zaf. Cindêris a mezin e ne? Ha. Ê a biçûk çi ye? A biçûk îca pişkî zehmet a biçûk. Ya te yek got ma yek. Şêx Hedîd heye. Yala te nêzîk kir kara me li vê dekê. Ama li vê dekê. Raco jî heye wisa çi ye? Çi bi te çêbû? Baba piçkî difikirim. Yala piçkî bifikir jê hatî xuya ye. Erê Erfa yolu ji me nêzîk e. Na. Navê ji bîra min, navê gund ji bîra min piçkî çû. Bes ya na zanim. Na. Meydankî heye, Şêx Meqsûd heye. Na Şêx Meqsûd Helebê ye xêşe we efe. Ez bir Helebê ye ca. Mabetlî? Na yala axir axir şîk bêj. Xê ca sê cevabê ixtiyarî bidime. Na. Ê. Me got a mezin. Cindêris e. Cindêris e û a biçûk. Raco. Na. Walla biçûk nayê bîra min. Nayê bîra te? Na walla. Gelek spas ji bo te. Ser çava serê min. Saet xweş. Ser çava. Merheba ji ser xelkê. Ehle û sehle ser çava. Çava ye. Baş in sax be. Ka em karin te nas bikin? Navê me navê me Eqîse ye. Rojî bi te re çawa ye? Wala baş e. Te xwe dabû ber sîkê. Erê wala. Ez ê pirsekê ji te bikim. Ger te bersiva pirsa min da ez ê diyarî kê bi te dim. Tişbê ne. Divê navçeya herî mezin li Efrînê kîjan yek e? Çilo yanî? Nahiya herî mezin di Efrînê de. Ê zama nayê Medînê Efrînê çi xwe yan çi hene hez bêjim. Xuya yê nizan Çi xelkê. na na wala nizan. Gelek spas. Ser çavas. Wê hela. Ka dest çekin te nas bikin. Hê? Navê te. Heyat Hemo. Rojî te çawa ye? Lêz naxweş e. Selametî be. Sax bi ji te rast. Ez ê pirsekê ji te bikim. Ger te bersiva pirsa min î rast da ez ê diyariyekê te dim. Te bihîstî ne kê li ber guhê te jî ketiye. Berfa sor carekê ket. He berfa sor berê berê zû de. Zû de ne? He zû de. Baş. Carê digot. Ne? He. Ekîd nayê bîra te di kîjan salê de bû? Ka ji te re xeyarata bêjim. Belkî tar derket bê bîra te. Ew dibêje. Di sala 1910 wele 1911 wele 1912. Ya ewilî. Ya ewilî min gotibû çi? Ya neh bû ya deh bû. Deh. Deh. A cewaba te talî? Ji te re gotin çi roja li erdê ma? Gelekî li mal erdê got yanî me derî li me hatin girtin. Got me berf ji bakê wa wilo derdixist me dihila me vedixwar. Berfa sor bû. Berf erê got me mecbûr bûn av tune bû. Erê got ca me heta hinek ji me kolan ê deriyê wa tey bilind bû. Ji war çî kirin. Negotin çiqê ser erdê ma çend roj? Walla gelekî digot ma. 40 roj ji erdê ma. E e. Belê xatîkê gelek spas ji bo te pîroz bê. Sax Rast bê. di sala 1910 de jî berfa sor ket erdê. Erê. Çend roj jî li erdê ma. Erê gelekî li erdê got ma. Ez jî tu me bi ser ket diyariya te jî wê ji Radya Orkê FM ya Amûdê be. Sax be ji te re spas. Carek din saet xweş. Xatîkê merheba. Ka tu ne qet ev sekinî. Em navê te nas kin? Devê min Zihamûyî. Navê min Şemsa. Ez ê pirsekê ji te bikim. Ger te bersiva pirsa min î herî rast da ez ê diyariyekê te dim. Pirsa me dibêje, Ola herî kevin ya kurdan kîjan yek e? Ez ê xeyarata bidim. Xeyarata te dim xatikê. Weliya kurdan? Dibêje Zeredeştî wele Îzîdî wele Misilmanî wele Mîthraîyîn. Deştî. Zeredeştî? Ê. Gelek spas ji bo te xetkê. Ji bo te jî spas. Merheba şerê. Ehlan û sehlan ser çavan xwe me. Çawa ye? Wallah tu sax baş elhamdülillah. Te nas bike. Êmê navê min Xelîl Ebdilhemîd Şahîn. Baş. Tişkû tê tu dirok ku? Bi Xwedê em dirên em li nar digerin. Ez ê pirsekê ji te bikim. Ger te bersiva pirsa min da ez ê diyarîkê te dim. Kerem bike. Ola herî kevn ya Kurdan. Ola. Herî kevn ya Kurdan. Dibêje El Mîthraîyîn wele Zeredeştî El Îzîdîye wel Mislimanî. A Kurdan. Careke din. El Mîthraîyîn wele Zeredeşt Zeredeştî wele Îzîdî wele Misilmanî. Îzîdî. A Kurdan. Ola herî kevn. Herî kevn? Herî kevn. A Êzîdî ye. Herî kevn. Axir car şer diîdînim xalo. Tamam? Bêj yela. Bala xwe bidim xalo. Dibêje el Mithraî min e el Mithraîyîn. Tamam? Wele Zeredeştî, wele Êzîdî, wele Misilmanî. A yekê. Wele a dudwa, wele a siya, wele a çara. A yekê. A yekê. A yekê çi bû? El Mithraîyîn. Ev çi ye? Ola herî kevn e. Xelas, a yekê xalo. Ha. Cewaba nîhayî? Nihayî. Baş, pîroz be te mer ser ket. Sax be Rabbî. Diyariya te jî wê ji welatê cangîr ve yên hilbirînên avaker. Sax. Ola herî kevn yên Kurda jî El Mithraîyîn e. Merheba ji te re. Te çawa? Em te nas bikin. Navê min Kemal Esad e. Baş. Ez ê pirsekê ji te bikim. Ger te bersiva pirsa min da ez ê diyarîkî bi te dim. Tamam. Pirsa min li ser Efrîn. Te Efrîn xweş nas dike? Belê. Baş. Dibê navçeya herî mezin li Efrînê kîjan navçe ye? Cindirêsê. Cindirêsê. Baş. Ev çû. A din dibê çi? Navçeya herî biçûk Ya Efrînê kîjan yek e? Me got a mezin Cindêris e, a din a biçûk. Tu dora xwe nere istiam bi sedîq ji kesî neyê. Xwedê ya. Ez ê ji te re xeyerata bêjim yala. Racoyê. Wele bilbili, wele şêx hedîdi. Racoyê. Racoyê wele wele ecele nek. He. Racoyê wele şêx hedîdi, wele bilbilê ye. Raco wele şêx Hebîb. Ne ne Hebîb, şêx Hedîd. Şêx Hedîd. He. Şêx Hedîd. Şêx Hedîd. Herî dawî. Herî dawî. Rast e tu mer ser ket. Ser çawa. Navçeya herî mezin Cindêris e ya herî biçûk jî Şêx Hedîd e. Pîroz be. Sax be. Diyariya te jî wê ji kampaniya Rohilat Elo ya Zeytûna be. Tamam. Belê guhdar temaşevanên Orkêşê Fêm, vê derê jî em xeleka xwe bi dawî dikin. Careke din jî em pirs û bersivê xwe ji we re bînin ser ziman. Pirsa me niya yekê gotiye çi? Berfa sor kengî hat? Di sala 1910 de berfa sor hat, çel rojî jî li erdê ma. Navçeya herî mezin li Efrînê Cindêrs e, navçeya herî biçûk jî Şêx Hedîd e. Pirsa me ya siyemîn dibêje, Ola herî kevn ya Kurdan çi ye? El Mithre Îyîn. Ev ola herî kevn ya Kurdan e. Li vê derê em bi dawî dikin. Ta xelekeke dî an ku sibe li taxekî dî nava bajarên Amûdê hûn bîn nava xêr û xweşiyê de dem baş.